Kullu nefsin zâikatul mewt. Xwedê Rebbil Alemîn tiştî dirind ji me re qebûl dike, emelê dirind. Hinek hene însan dimirin derin bi erebane ro dikin, bi zikir ro dikin, nizim çi û coro berê xwe ber qulbe nekirî. Bi hezar erebane ro ke bilo milyon şêx ro ke, se emelê xwe nerind be gîf bûşe. Gî bûşe bûşe. Ne fêda erebane pê dike û ne zikir û ne erê û ne lo. Merî nerind û merî coro berê xwe ber qulbe nekirî. Merî e qenaetê xwe û îmonê xwe bi Xwedê tune bî. Tim bi erebane ro ke. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh. Tiştîkî heye ke ji we ro xeber dim û hewil dim ser umûrê mirinê. Yanî şurûtê wî çi heye, gerek em çi bikin, çi nekin, dersek kamil û xas yanî bi xisûsî ê mirinê ye yanî. Naka winî gî bizanibin, taban tiştê di ekê bi we re bibin, Ma caa anillah wa an Rasûlîhî Muhammed sallallahu aleyh we sellem, yanî Xwedê Rebbil Alemîn bi Quranê me re gotî çi û Resûl sallallahu aleyh we sellem me re gotî çi aleyhî selatû we selam, em kê ser wî ji we re hewil din, Manê ê bi xirbetî ketî ew li mentiqê me bê li ku derê bê her yek gul dersê min dinê. Manê em zanibin şertê mirin çi heye çi tine ye gerek mero çi bike çi neke gerek heva vê tiştî em gî zanibin tefsîlîyen û mero bi umûrê dînê xwe jî zanibê. Ewelen em ê oyete kono çûçik bixwînin li wecihillahî teala û înşallah leelle we ese nes'elullah subhanehu we teala ennî sewabê vê xwendinê pêgînê amwatê me û êwa û ummeto Muhammedî sallallahu teala aleyhi we sellem. Allahümme amîn. Eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا وآخرا الله سبحانه وتعالى يقول: Kullu nefsin zâiqatul mewt. Welew dâmetid dunya li ehadin ledamet li Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem fe izen len yebqa ve la yedûm illallah el hayyul qayyûm. Yanî heger dinê êkê ji kesî re bimîne ê ji pêxemberî me re Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bimîne welakin ne ji pêxemberî me re sallallahu aleyhi ve sellem û ne ji enbiya û ne ji murselîn re ji kesî re namîne. Kulluna bil mewti meyyitûn we bil fenaî fanûn we inna lillah we inna îleyhî racîûn. Kanî dêkê me re, bavkî me re, birokê me re, xakê me re, Xwedê li wan hêwarê rehmê û ummeta Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem yanî hevalê ku me giştika ye. Ehebbul xelqi ilallah seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wefat bî. Limaza xelaqana Allah subhanahu ve teala? Xelaqana min ecli ta'a. Bismillahirrahmanirrahim. Wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Îzen xelaqana Allahu subhanahu ve teala min ecli ta'a. Xwedê em xelq kirîn, em hanî vê dinê manê em îbadetliqiya jê re bikin. Men ente ya insan? Ena abdullah. Limaza xelaqani Allah min ecli ta'a. Hatta tekun abden lillahi bil îxtiyarî la bil îttirarî. Feîzen ya ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vê dinê ji kesê re namîne. Em werin ser tiştîkî. Dibên meselê hizn. Hizn êkê çer rû bê. Hizn bi xwe sê rû ye. Yanî eyî însan mesela bavkî te mir, xakê te mir, dêko te mir, kî mir? Tikê hezîn bê ser wana sê rû. Qesdê me sê rû hizn, b'edî sê rû însan êkê çi bikê êkê herê şixulê xwe, herê karê xwe, êkê bizewcê, çi bikê çi nekê xelas heyata hevo êkê derbas bê, êkê bimeşê. Fewelîzalike el hizn sê rû. Illa jinkik meselen mêrîgên de rehmetî bibê çor mehe û dehe rû. Fî halet hizn. Fî halet l iddê, êkê têkevê iddê. Û me meselê iddê pir hene nizanin iddê çi ye. Hêro ku fetê te mir, rehmetî bî. Iddê gênde çor mehe û dehe rû. Tab iddê çû ye şêxê min? Êkê li malê xwe de rûnê. Malê kulfetê gênde çor mehe û dehe rû. Tayb derketin û hatin pir hene nizanin bi umûrê iddê cem xwe do çetin dikin no meşê derkevê no meşê şûro bikê no ne hona ye. Meselê iddê în malê xwe rûnişt. Li darûre êkê derkeve êkê bilo derkevê. Êkê herê bişixilê bilo bişixilê. Bes bilo xwe zînê nekê, himra bûdre nekê, bînê xwe şilxuconî xwe nekê û dernekevê dervo vê tûnî. Ema însan hîro îşê xwe heye, êkê herê dervo, êkê bişixilê, meîşet gerakê, êkê herê bozarê, vê jinko ê mêrî ginde rehmetî bîye, la be'se fî zalik. Yanî tişt pê tine ye. Bes wella em bibên, înî tu xwe mikiyac ke, tu xwe humra bûdra bike, kinjê teng û der tu li xwe ke tu derkeve, ne caiz e. Yanî bi xwe mesele çi ye hizn, hizn. Çor mehe û dehe rû. Tê malî kulfetî xwe bê, heta eddê te eddê xelas dibê. Li darûre tu derket, tu hat, şixil bê, îş bê, meîşet bê, tişt pê tine ye. Bes wekî min bi te re got, şirûtê xwe heye, innoyê bilo nekin jê te muxrî bê û himra bûdre vê tiştî meke û bîn û der û îla xêr zalik dervo vê îşî meke. Û kî hatin cem te, hevo meselen birokî te, hev bavkî te, hev kalkê te, hey filan hatin cem te tişt pê tine ye. Dibê nome ji ti kesî bibîne no eddê ne hona ye. Şer'en eddê ne hona ye, usûlê eddê heye. Lmuhim bi xwe meselê eddê înnî hizn çor mehe û dehe rû hevo eddê ye û li stê we dikeve gerak eyê ji hin mêrî gende rehmetî bîse êkê li eddê de rûnê çor mehe û dehe rû ê li malê kulfetê xwe bê Dernokeve illa li darûre caîz e înnî derkeve li qeda hacê, şixil bê, me'nê me'îşet bê, herê, werê îla xêr zalik. Ba'dî çor mehe û deher û heqî ginde bi zewcê, herê, werê îşî kes pê tine ye. Û welew tu fil hal iddê li darûre tu derket tişt pê tine ye. Hevo iddê ye, iddê bi xwe hizn e. Ne tiştîkî înnî û çetin e û nihoqa hûn çetin dikin. No meşê derkeve, no meşê bi şûrok kesî ro denkê, no meşê telefon denkê. Ê çû bî hev, çû bî xêr hûn nihoqa çetin dikin. Ê vê şî îşo, vê meselo gî jin e niha. Dînê me dînek yisr e û leyse bî'isr. Fewelîzalik iddê hona ye. Heva ye. Ema meselen em bibin kinjê reş. Kinjê reş. Ne şert innî illem tikin jê reş li xokê meselen. Ê din dimeşê, ê sûr, ê zer, ê hişîn tişt pê tine ye. Û kincê reş ser xwe kir, dîsa tişt pê tine ye. Welakin xwedonê mirin, em bibin meselen hîro bofkî min rehmetî bî, me meselen çodir me vekir, ew me teziyê vekir molî xwe, milet derin tên xatirê xwe ji me dixwazin. Ew meselen bofkî te rehmetî bî li gund û ti jî li Emêrikayê, li Elmanya, li ku derî bî, te teziyê cem xwe vekir sêr û meselen Milet ê herin werin cem te. Wekî dibê serî te ê xweş bikin. Me'nê ti çîçkê hêdî bibê, ti hezîn nebê îla xêr zerê. Fehizn ne herom e. Girîkirinê mero werê ser mirinê mero ne herom e welekên usûlê xwe heye. Îzen teziyê bi xwe sêr û sêr û derbas bî, her îşê xwe, her korê xwe, her were, xelas. Xwedê rehmê xwe lê ke. Hevalekî me gişt koyê. Yanî dixwazê solekê tim hezîn be. Hinek hene televîzyon vênaxînin, dibê mihakê em vênaxînin û nizam çi. Ixwatî, meselê televîzyon ser kilama dîmen e ya axê ser tiştekî ilmî dîne, tiştekî tu jê fêde bibîne, tişt pê tune ye. Yanî sê rû te televîzyon vemrand te îş nekir, heva îşî te ye. Bes welakîn te televîzyon nefs deqê bavkî te mir te televîzyon vêxist, Quran meselen te dîno mîsal ê çi ê çû bibe vê derê? Sewab e, wezonî çûye. Feîzen çetin meke, dînê me dînekî sir. Û meselê xwarin û vexwarin nomeşê xwedonê mirinê çêke ye axî. Pêxember eleyhî selatû weselam vê tiştî nehît kir. Bes welakîn hîro ez, em bibên meselen opî min rehmetî bî, ew cîronek me meselen rehmetî bî, ez çûm cem gênde, Me meselen çend weraq min do xwe donê wan min got meselen teserruf kin, şîvik xwe çêkin, îşik xwe çêkin ke musaedê hebo meqbûl e tişt pê tine ye. Hîro min xwarinek min çêkir min got hîro xwarinê we cem min e. Bi xwe donê mirin biro meselen. Win û nîvonê we cem min e. Ema wela xwe donê mirin berê Ellay Se'dî gên dibe. Berê hezîn in e. Berê bovikî çûye hîn xwarin û vexwarin û şerjêkirin û nizim çi vê tiştî ebeden merfûd e şer'en ne meqbûl e. Welakin ê bi dest gênde heye û nîvonê gênde cem gênde mol meselen bîstimror xwarinê xwe çêkir vexwarinê xwe çêkir ê ji molê re tişt pê tine ye. Welakin nîvonê ji dervo tên wela bi xwarinê û bi vexwarinê nizam çi yanî gî dehe deqo ye. Yanî gerek em xidonê mirin zirûfê wan muraat kin berê hez nîne û berê Ellay se'dê milet bê û xwarin û mesref û der û nizanin wede çûye. Feîzen ez xwarinek hîro çêkim Mesem xwe donê me rind ro bibim warin burin hîro cem min non bixwin tu û nîvonê xwe tişt pê tine ye. Ema ti herê ti çêkê xwe donê me rind bi xwe çêkin hoq û mesref kê ne caîz e. Welakin se wa çêkir manê quçkê we ewlodê we ê me cem wa meselen tişt pê tine ye. Hevo tişt in. Mewdûek din heye, meselê sêrûkî, heftrûkî, çelrûkî ew çelyek rû ew solê. Hevo vê tiştî şer'en ebeden tine ye. Sêrû heye hizn, paşê û xalîs. Yanî hinek hene dibên sêrûkî, heftrûkî, çelrûkî, solekê. Meselen solekê hat jê re qurban dikin, çelrûbî meselen qurban jê re dikin, nizam çi. Hevo şer'en esasê vê tiştî tine ye ebeden ho û ne ferz e. Yanî milet cem xwe derxistin e meselê heftokê û çelrû û solê cem xwe derxistin. Welakin şer'en çi heye sêrûkî heye. Sêrû bi xwe hizin e yanî ne wezonî hev e. Bes heftê gindemkê berx bikin, çelî gindemkê berxwe bikin, solî gindemkê berxwe bikin, vê tiştî esasê xwe tine ye. Û hinek hene wextê îdê sekin yanî çitil aqil e, derin meselen qurban dikin Îd el Adha el Mubarak ba'dî li mê îdê te kir, vê çoxno tikê qurbanê xwe bike. Şer'an hono ye. Hinek hene berê li mê derin qurban dikin, dibên çi heva bû mirin. Ya axî li miyê xwe bike. Li mê îdê bike jê re nêt ke bilo bi qurban bê. Qurban ke qurban ke jê re. Xêr dike berê li mê herê jê re bike heva îbara an goşt e yanî. Yanî em bibê meselen sewabê gindê yek ji sedî heye. Vi derê 100% wextê tu jê re meselen îdê qurbanê tu jê re qurban bike hîn sewabê gindê fazle ye. Meselê solê û çel û der vê tiştî ebeden şer'en tine ye. Nîhaîyen vê tiştî merfûd e. Hinek hene dibê çel rû ew çel yek rû conî gin dide helê. Ya axê hinek hene nexweş in bi dehe rû conî gin dide helê. Hinek hene 20 rû, hesedî bê germbîn, hesedî cew. Ne şert e illem bi çel rû conî gin dibe helê. Û ti kê jê ro meselan xêro bike, sedeqa bike, tim jê ro bike. Jê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî ê me ro gotî em bikin bo ruhê mirinê xwe, îstîxfar, dua ji meyit ro. Vê tiştî te Quran xwend bibe ya Rabbî es'eluke ennî en eheb sewab ma telewtuhu îla ruh meselan walîdî ew walîdtî bo ruhê meselan ê wefot bîye meselan te tiştikî xwend Xwedê Rebbil Alemîn ê qebûl kir. Welakin ne şert e illem te herî qurban jê ro bikê, tu mesref bikê, te her hinek hene wellahî heqê non non vê ro tune yê derin dên dikin bes menê jê ro qurban bikin û belo bikin ew bi nîvanê xwe din ew bi filon filon din. Hinek hene ke mezahir, hinek hene meselen ke bid'a ke bid'a xelas cokê biyê adet innî em kê qurban jê ro bikin û xwarin. Dînê me dînê kî sir hîro bi te ro tune yê kes te ro nabê her dên kin şêx ez dên nekim wellahî ê ser min den kin. Sekin yanî em ser meselê adet û teqalîd em dimeşin û em yanî ser awê şerîetê em nameşin. Îzen vê tiştino gerek em zanibin, manê em bielmin innî Xwedê Rebbil Alemîn çi ji me re dixwazê me re bike çi neke, tiştinî hene ne ferz in, tiştinî hene bid'a ne, derin vê îşî dikin, tiştêt ê Xwedê Rebbil Alemîn ji me nexwestî û Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji me nexwestî em çetin dikin. Fe eyê tişt, eyê tişt win kê bikin gerek win pirs kin. Zanibe vê tiştî caîz e, ne caîz e, vê tiştî heram e, vê tiştî helal e lê na gerek vê tiştê na em gî bielmin, em gî zanibin. Îzen iddê we zanî meselê iddê çû ye û çend rotikê hezîn bê bi dimnî usûlê xwe em me zanî çi ye. Sê rû. Ellem jinik, mesen kulfetê gende rehmetî bî çor mehe û dehe rû. Îbara en hizn, heta ji kulfetê gende pak dibêm. Yanî li ibret bi çi meselen bi çor mehe û dehe rû bidebit heye? Ibret çi ye? Enî heta jinikê ji mêrî xwe xalis dibe, canî gende jê pak dibe. Telaq ne hono ye, halete nefsîye fi telaq xeyrî mirinê ye. Ê telaq meselen iddê çi çend mehe sê mehe. Heta ji mêrî xwe meselen pak dibe meselen lê nefitilî. Ema mirin çor mehe û dehe rû. Meselê iddê me zonî. Meselê meselen sê rûkî û heft rûkî û çel rûkî sol vê tiştî tine ye ebeden. Sê rû heye îbara en hisn dimn el usûl. Ema jin bidêgirî û dengê xwe rakin û mesela rûçikê xwe bikişînin hona vê tonî û şûrê di nexweş bikin û binalînin û nizam çi, heva heram e, mel'ûn in ê vê îşî bike. Yo kincê xwe perçe bike. Û meselê xêro em kê çi ber ruhê gende bikin û kî şix hûn kanin bikin. Jê re îstîxfar kin. Heva şer'en vê tiştî mewcûd e. Em bibên Estexfirullah we etûbû îlallah lî walîdî merhûm, Estexfirullah we etûbû îlallah lî walîdî. Xelas nêtê te bavkî te rehmetî bîye, ew dêko te, ew birokî te, ew kî bî. Estexfirullah we etûbû îleyh meselen bo ruhê filan mesen tê we bibe. Ew dua bike, Allahümme ya Rabbî îxfir lehu, ya Rabbî irhemhu, ya Rabbî hessin menzîletehu, ya Rabbî ic'al qebrehu rewda min riyadil cenne, we la tec'alha hufretun min huferin nar. Ehsen min îla xeyr zalik yanî dua ji meyit re wa çi dua kir meqbûl e. Însan bes mir xelas. Resûl sallallahu aleyhi ve sellem yeqûl îza mate ibnu adem inqata'a ameluhu illa min thalath illa min sadaqatin cariye ew ilmun yuntefa bih ew weledin salih yed'u leh. Yanî hîro însan xêrek xwe kir, sedeqak cariye camiyê girt, berodok avê dîna şor'ê meselen dorek xwe çand, bîrek xwe kûland, heva ji me re re dimîne. Welew ba'dî mirinê te sewab digînê te heva sedeqa cariye. Te mektebê vekir, meselen tu bî sebeb bi vekirinê mektebê, ew camiyek ew îla xêr zalik, dar eytem çi bê meselen. Vê tiştî ji te re dimîne. Ew îlmun yuntefa bih, hîro meselen vê hedîsa min ji wan re hewil da, Ba'dî meselen emirim şûn de û vê hedîso pê dimeşin, sewab ji min re digîne. Eyê emel, eyê îş min kir nov milet min hîşt, sewab ji min re derê û ji we re derê û ji min re jî derê. Welew ba'dî mirinê. Û ê sisê weledên salih, yanî hîro meselen bavkî min rehmetî bî, ez jê re ji bavkî xwe re dua bikim, xêrek jê re bikim, sewabek tiştîkî ez jê re bikim, vê tiştî jî meqbûl e, vê tiştî pir xweş e. Yanî sewab digîne me ro. Feyzan Xwedê ji we razî be. Meselê dersê me hîro ê min ji we re hewl da. Taban wekî min bi we re got innî apê min rehmetî bî hîro Xwedê rehmê re xwe lê ke rehme li mîrê we be. Ez seg min hîro yekê fîdyo do ke vê ew sibo. Teysîr min Allah. Hîro bi xwe çarşemê ye. Û duho wekê mubarigû bofkî ê nîştî me rehmetî bî Xwedê rehmê xwe lê ke ew jî eyn hecarê Xwedê li ummeto Muhammed gî ware gî warê rehmê înşaellah. Mi got ez ji we re vê derso çêkim yonî oyetînî bixwînim menê meselê mirinê win zonibin win kê çi bikin çi nekin hîr win çûn teziyê win çûn cem kesî mesela serî gênde we xweş kir ew ser telefon gî meqbûl înşaellah biîznillah Xwedê me warê rehmê we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem wekî mi bi we re got lew dametî dunya li ehedin ledamet li Muhammedin Welakin la yebqa we la yedûm illa l-hayyul qayyûm Xwedê mawarê rehmê we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem îla ruhil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem we îla ruh emwatna we emwatkum we emwatil muslimîn bo ruhê me û emwetê we û ummetê ummeto Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem înşaallah em ê sewabê fotha li ji wana re bişînin ke hediyê neselullah ennî Xwedê Rebbil alemîn ji me qebûl ke Allahümme emîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki Yani şta çi ji me re ro dimîne? Vê tiştî di emelê di rind û emelê di salih ji me re ro dimîne. Ama ba'dî însan bimire şû şûn do êke çi? Yani çi fêdê meselen tu çi bike çi neke? Însanî nerind meselen herê bimire vê tonî bimire. Tu çi qas jê re bixwîne, tu çi qas jê re bike Eceb ê fêdê lê bike, însanî nerind. Ema însanî mumîn, însanî misliman, bilme û avdas çi xêr meselen dinê de çi xêr heye gî kir. Ba'dî mir meselen û tu vê xêrna jê re bike hîn jî digînê gênde. Ema însanîkî zalim e, însanîkî îmanê xwe bi Xwedê tune ye, îmanê xwe bi axiretê tune ye, bi mirin tune, bi tiştîkî tune ye û bi gî îtîraf nake, tim jê re xêro bike. Yanî tim jê re bike. Xwedê Rebbil Alemîn tiştî dirind ji me ro qebûl dike, emelê dirind. Hinek hene însan dimrin derin bi erebane ro dikin, bi zikir ro dikin, nizam çi û coro berê xwe ber qulbe nekirî. Bi hezar erebane ro ke bilo milyon şêx ro ke, se emelê xwe nerind be gîf bûşe. Gî bûşe bûşe. Ne fêda erebane pê dike û ne zikir û ne erê û ne lo. Merî nerind û merî coro berê xwe ber qulbe nekirî. Merî ê qenaetê xwe û îmanê xwe bi Xwedê tune bî. Tim bi erebûne ro kir. Îzen çi qasî yanî çi tiştê rind meselen heyî înî ez bi vê dinê de ez bi xwe bikim, emelê xwe bi xwe bikim. Înşallah bê Xwedê ez ne mihtacê qaçikê xwe û ey yê yekî. Ez bi limê xwe bim, bi avdazê xwe bim, bi Quranê xwe, bi limê, bi avdaz, bi roje, bi sedeqa, bi hecê, îla xeyr zelik bi emelê dirin Ez konim dinê bi xwe bikim. Ba'dê ez bimirim şûnda ku ez ne mihtacî kesî, heger kirin nekirin bilo qe nekin. Xêr e ez vê dinê de me, ez qusûr nakim bi Rebbê xwe re înşellah. Min nahît l'emel ew îla xêr zalik. Fa Xwedê Rebbil Alemîn me werê rehmê we jî. Wesselamu aleykum we rehmetullahi teala we berekatuhu.